Belê dema baş be xwe li vegerê li bajarê Kobanî niha karwanek ji alîkariyên ku ji hêla Netewên Yekgirtî hatiye şandin bo bajarê Kobanî karwanê ku hatiye şandin 26-27 barhilgirên yê alîkarî ne hindir alîkariyan tê de heyî sotemenî û pêdivî yê tenduristî ne û ji bo nexweşxaneya Kobanî hat alîkarî wek alîkariyê awarte ku nav lê tê kirin. Niha gihîştin bajarê Kobanî ji xwe ev alîkarî ku ji hêla Netewên Yekbûyî de hatiye şandin li vê derê biriya organîzeyan rêxistina ya Bahar ew jî li vê derê kar dike bi serpereştiya wan digihê bajarê Kobanî da ku em zanyariyên yan wirdekariyên yê zêde bigirin li vê derê li gel me Doktor Mihemed Arif ku ew jî yek ji berpirsên yê rêxistina Bahar e. Doktor hatî ev alîkarî hatî çiyan alî de hatiye û çi tê de heye? Xêra Xwedê li we be tişta hûn vaya UN e ya Mutehide ye alîkarî karwana yekê ye ku derbasî derbasî li vir li Kobanê dibe ye. Ji 24 erebe ne. Gelek rêxistinên navnetewî bin siya UN de ew derbasî li vir bûn. Pêşkêşiya di munezema Buhar de ye. Gelek û hinek munezematê din ê ku berê cî xwe li vir Kobanê kar dikin. Vaya tişt ne em bêjin alîkarî ne ê tiştekî pêdiviyên em bêjin selatê xîzayî ne em bêjin selatê em bêjin nedafê ne isfinc in betanî ne. Tiştekî bes îsafî ye bes ku ji bo ku rê vebê ji kerwanên din re belkî derbasî Kobanê bibe. Doktor bibirine bi vê ew kerwan hat piştî vê derê xwe aliyên yê hikûmeta ya dadrêz eşkere kir ku wan va alîkariya şandiye ta kijan astê va yeka rast e. Niha em wekî em bêjin em rêxistin dikin, rêxistinên rêxistina însanî ne mirovî ne bin siya UN de ne. Wana belkî ewna rê dan, belkî rê bûne alîkarê rê vebin. Vaya UN e, Umum Muttehide ye. Ti ne girêdayî ti hikûmetan e, ne girêdayî ya, ne tenê rêxistineke di di vê kerwana de ye. Yanî Bahar tê de ye, Solîdarîte tê de ye, OCHA tê de ye. Em bêjin hîro mumkin e çend munezemeyê din e HQ tê de ye, Art World Child tê de ye eteqid. Elhum bawerî min e dorê deh munezeme ne, neh munezeme di bin bin vê siyê vê kerwanê ê Umum Muttehide. Gelek spas deste sax. Belê wextê ev zanîngehan ku wergirtin li vê derê ji berpirsê rêxistina ya Buhar derbarê ev karwan han ku derbasî bajarê Kobanê bûye.